Federasyona Êzdiyên Fransayê ku hîmê vê saziyê sala 2015 li paytexta Fransayê Parîsê hatiye danînê. Di vê rojê de ev sazî, ev teşkîlet hewl dide destê alîkariyê, destê merivheziyê, destê xêrxwaziyê dirêjî her malbetekî êzdiya bike. Ev sazî çendik çend car e alîkariya merivheziyê, alîkariya madî digîne penaberan. Çawa hûn zanin li dewleta Fransayê bajarê Forbaxê nêzîkî 120 malê êzdiyên Şengaliya usa jî êzdiyên Sûriyeyê û Turkiyeyê cîwar bûne. Bona Eyda Êzîd, bona Eyda Xirdinevî çend sal e ev teşkîlet destê alîkariyê, destê mirovheziyê dirêjî penaberên Şengaliya ku vî bajarî de cîwar bûne dike. Bona Eyda Xirdinevî Xirdileylas ev teşkîlet bi alîkariya merivheziyê vê carê jî berê xwe da bajarê Forbaxê û nava malbetên Êzdiya bona zarokên Êzdiya alîkarî bela kir. Em bêjin wekî şabûna her malbetekî, şabûna her zarokekî bê hed û hesav bû. Serwêrê Federasyona Êzdiyên Fransayê Tamazê Dasinî, Cîgirê Serwêrê Federasyona Êzdiyên Fransayê Sûrîkê Ûtî û Endemê Rêveberiya Federasyona Êzdiyên Fransayê Tîtalê Mantacî di nava penaberên Şengaliya li bajarê Forbaxê alîkariya merivheziyê bona Eyda Xirdinevî bona zaroka wisa jî bona malbeta bela kirin. Em dinêrin şabûna zaroka kenê ser dêmê wan bê hed û hesav e. Em ê hewl bidin Bi alîkariya xêrxwaziyê, bi destê merivheziyê piştgiriya van malbeta bikin, van penaberên Şengaliya bikin ku êş û azara ku piştî fermana 2014 ku li Şengalê hate serê Êzdîxanê vê êş û azara giran tevî wan parve bikin. Em ê hewl bidin bira timê jî şabûn dilê wan kêm nebe û ken ser dêmê wan û wan zarokên gulançkzêrîn zêde û zêde be. Gelek penaberên Êziya ku piştî fermana 2014 li Şengalê berê xwe dane dewleta Fransayê û gelek bajara de cîwar bûn. Lê bajarê Forbachê de bi kompakt nêzîkî çawa me got 120 malê Êziya cîwar bûne û rastî jî ev malbetana hewcê alîkariyê ne, hewcê piştgiriyê ne û hewcê xêrxwaziyê ne. Gelek teşkîletên dewleta Fransayê rastî jî destê alîkariyê dirêjî wan dike. Lê em bêjin wekî Federasyona Êziyên Fransayê dîsa gudariya mezin dide ser bajarê Forbaxê ku Êziyên Şengaliya lê hêwirîne û destê alîkariyê timê jî dirêjî van malbeta dike. Niha em binêrin çika ev alîkarî di nava van malbata de çawa tê belakirinê. Roj xêra temaşevanê hêja. Eva Federasyona Êzdî Fransê dîsa alîkarîkî me alî xwe de haniye Forbach bajarê Forbaxê Fransê de Êzdî me Îrakê, Sûriyê, Turkê wele timcar her hertem teglîf hildan danîna me tevî Êzdî Sûriyê Îrakê em qe tişkekî ferqî navînin dil û can em heta me tê em alîkarî tînin Êzdî me Sûriyê, Îrakê, êsa jî Turkiyê. Bona eva alîkarî jî pêşkêş me hane bona xirdinevî xirdinelaz pêşkêşekî zaroka re kincin, şîrnayîne, totikin dikarim yekek em vekin kartonekî şokolate boy zaroka boy malbeta. Hemen başka da mı? Eva lîstikê boy zarokanin temamiyê nûnin. Mesela em bêjin temam kincê nûne bona zaroka kurrin yê kurrîn qîzîn zarê me zarê biçûk. Issa jî hene Şampûn hene jî mesele bêjin totek boy zara ra eva temam alîkariya Federasyonê Fransê her tem eva cara pêşîne em alîkarî em tînin bona êzê me. Êzê me kî miletê tawsê melek em sa bêjin. Esa jî şîrnayî pê kartona va boy malbeta ra bêjin em Şampon krem boy zarokê biçûka ra yê yê sa. Ê temam jî tiştê teze ne temam jî dil can me mehaniye pêşkêşî miletê xwe dikin. Bira wana xweş helal be. Îda mesela bêjin komê zarê biçûka jî hene. Cure cure her her cure swîtirin, şalin, her her tişî nava karo kartona da jî heye. Em jî alî xwe de eva dêlin nava milet da, ev nayê xwe xwe nav xwe da bêlakin. Me haniya giyandiye bajarê Forbaxê da. Bira milet xwe bimbarek pîroz be. Bira pêşkêşê me jî wan bimbarek pîroz be. Esa jî eyda xirdinevî, xirdineylas alî Federasyona Êziya miletê ê Êzî Sûriyê, Îrakê, Turkê wele me re temam jî yekin bira bimbarekî pîroz be hezar eydê sa derbas kin. Xêratî Laliş TV. Spas Qenat Laliş TV. Spas Laliş TV. Spas Laliş TV. Em niha binêrin çika bineliyên vî bajarî dereqa vê alîkariyê de çi divêjin. Laliş TV ûn bi xêr hatin, serçava re hatin. Ev alîkariya ku we anî ji bona Xidiryas û Xidirnebî gelek memnûn û mala we ava. Xwedê ji we razî be û gelek maqûl bû jî gelek baş bû. Em jî memnûn bûn. Maliya va û û xêratin. Li pêşiyê de em xêrahatina qenatê Laliş TV dikin, em bijin hûn ser sera û ser çava hatin wa ev rêya dûr wa da berxwe îro hûn hazir bûna li bajarê Forbaxê münasiba îda Xidir İlyas û Xidir Nebî wa ev harîkarî zaroka re anî em sopasiya we dikin dubare wela em hîvîkarin kî dewlet bê Kî qanûn bê, kî dîn bê. Destê herîkariyê ber bi cemaeta me Şingal dirêj bikidim sopasiya wî dikin. Cemaetê me Şingal bela bûne, heta bi Yonanê jî hatine. Ew rezîl bûne, li bin çadiran mihtacin. Em sopasiya wî dikin. Careke dî jî kî ji kî dînî bê ji me re ne lazim û kî bêt destê herîkariyê û misaeda miletê me kirin sopasiya wî dikin. Hûn careke dî ser sera û ser çava hatin û Xwedê û Tawisî Melek bike şuxlê we î berdewam bê hûn bi serketî bin. Sopas. Pîşe xêr hatina qinatê Laliş TV dikin. Ser sera û ser çava hatîn. Weka mala Êzîdiya li Parîsê îro hadir bûye li Foxbakê. Birayê Temas serokê mala Êzîdiya. Minasiba îda Xidir Elyas, Xidir Nebî harîkariyek zaroka re kirîne weka li gundê Foxbakê. Em mîhtacî hemû weka harîkariyê ne weka xelkê Şingal. Weka me divê heç dewleteke karibê û heç tiştekî hebê harîkariya ji wanê din kampa re bikin. Ew ê li wê rizaletê de li wê corê de ji wê rizaletê derînin û micakedî bi xêr hatina we dikin û ser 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 çava hatîn û gelek spas. Ez îda A Xidilyas û Xidirnebî li we hemûga pîrozî dikim û sopasiya qenatê we dikim qenatê Laliş TV ev misaeda ev alîkariya ew we ji zaroka re kirî kêfa wan hat gelek û van xelata jê re behr dikin. Dubare gelek memnûn gelek sopas û û em hêvîdar in alîkariyê wisa heta hûn hûn karibin bigehînin zarokê di kampa jî. Ji ber ku ew ji zarokê vê derê bi tir misaedî kêfê ne, misaedî xwe mihtacî kêfê ne, mihtacî xweşiyê ne û zarokê vê derê em karin her dayekek her babek karê çexî kêfa zarokê xwe bîne ji alê xwe ve. Bes gelek zehf hene li kampa de zarok îmkaniyatê dak û babê wan nînin wisa kêfa zarokê xwe bînin. Heka tiştê wisa hûn karibin gelek baş e. Careka jî xêr hatina we dikin gelek memnûn. Roj xêr kanala Laliş TV. Em roja îro hatine bajarê Forbaxê nava cemaeta me yê Êziyê Îrakê, Sûrê, Tirkiyê îsa ji dimînin. Nêzîkê sed malê me Êziyê Tirkiyê, Îrakê, Sûrê hev re dimînin. Em hatine roja bajarê Forbaxê. Em Ez xaxa gelek kêfxweş im nava milet de. Nav me de hene şêx û pîr û mirîd isa jî ez di nava cemaetê de divînim tivaq û kêfxweş bidibim tevî milet isa jî Qedrê Tirêq Mala Adiya jî îsta jî heye, çar nadoyê camêr Şêxmûs. Ev alîkarî jî me çi haniye bira zarokê me êziya re bira xaş helal be. Îsta jî eyda milet jî bimbarek pîroz dikim. Bar bikin her dewletekî Tirkiyê be, Sûriyê be, Îrakê be, dixwazî bira Rûsyê be. Her dewletekî, her bajarekî wekî îsa dest xwe bavêjine hev de hinekî Tivaq û tevay çêdibe, şîrnayî çêdibe nava milet de. Ez wî nêtî me wekî her kes camêrekî êzdî wî cûreyê bikaribe nêgê xwe bavêje. Çar roja îro apê Tamas isa ji Federasyona Êzdiya dil, can, ser şîrê helalê alîkariyê dest xwe davêje cimata me yê Êzdiyê Şingalê. Me re jî ferqî tune. Êzdî Şingalê be, Sûriyê be, Tirkiyê be em temam jî yek in, em tenê divînin ekî miletê Tawisê melek in. Wele me re bes e ev tişta. Bimînin xêr û xweşî de lalîştê wî ji ser çavê min ratiye. Roj baş, bi xêr hatina kanalê Laliş TV dikin. Îda we pîrozî dikin, bi xêr û xweşî her sal bikin. Înşallah spasiya birayê Temas û hevalê wî dikin. Van diyariya dabeşî ser zarokê me êzdî dikin li Forbaxê, li bajarê Forbaxê li Fransa. Rastî me diviya ev diyarî geştbana xelkê ma wê dibin kempa li Şingarê bes bi rastî zehmet e heta digihine wan. Em dixwazin heker hinek rêka hinek minazama bi çi rêkê tişt bigihin zarokê me fertir ne ji zarokê me divê de ji ber zarokê me divê derê ne wek wan mihtacin rastî ew hinek astekî zehmet de dijîn. Iraqê bi taybet ez bawer dikim êzdiyê me minteqê dijî ne wek êzdiyê êt Iraqê mihtacin. Welay Sûrî jî vê dema taliyê piştî hêreş kirîn ser Efrînê ew jî nexweşiyeka mezin bû ji me êzdiya hemûyê re ez bawer dikim. Em dixwazin tifaqa êzdiya hemû bê êk û em bene êk û em hemû miletê Tawisî melek in û serkeftinê ji her miletekî xêrxwaz re dixwazin û bi xêr û xweşî bimînin. Lalişt. Îro roj ji bo cejna Xidiliyas û Xidirnebî em bi xêrhatina kanalê Laliş TV dikin. Îro zehmete kêşayê hatîne Forbaxê. Nik êzdiyet me li hêre lê kombûn çi êzdiyê Tirkiya binêt Sûriya binêt Iraqê bin anêt Rûsya û Corciya bin. Em destxweşiyê li wan dikin her sal tên vî erkî ser milê xwe danên tên hindek diyariya ji zarok me re weza dikin. Ew diyariye jî her meseleke ya menewî ye çû bi belkî qîmetê madî ne bes kêfa zaroyê me têt kêfa me têt ku xelkekê niha li vir haşme heye bi tir pûte pêdanê miletî dikeyn. Hîvîdarim ev cora ev cora pêngave zêdetir bin belê li welatî bi tir hêre çengûlhêre em hemû Bin sîbera van van welata de çî Fransa bi çî Elmanya bi çî her welatekî dî bit em piçek bi azadane jîn yanî destê me digehte devê me zarû me mirtahin heta radeyekî hîvîdarim yanî hewl bêne dan ku bi tir ev ev cora cora neşata ev cora pêngave li welatî bên bêne havê tiniş xelkê bin xîveta da ji xelkê heykela da em rojane dibînîn xelkek ji birsa dimirit xelkek ji nesaxî dimirit xelkek xelkekî lawaz e û em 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 niha muhtacî tifaqê ne, em muhtacî yekgirtinê ne, em muhtacî destê harîkariyê ne, em muhtacîn her kesek îro roj yanî sedên hezara êzdiyê di mal Ewropa ne heke herêk yekî yoroy heyvê bikete diyarî belkî sed aîle dê ji tengaviya derkevin, sed aîle dê ji mirnê xilas bin, sed aîle dê dê bi serferazî jîn. Vêca hêvîdar im ev core core pêngave baştir lê bêne li welatî şik û nehel hêre bi tenê şik û xelk bi tirî harîkar bi tir ev ev nexweşiye bi tir me bigehîn têk bi tir wel me biketin em pêngavê baştir pavêjin bi tir tifaqê zêde ket û tawsî melek harîkar bo hemû êzdiya û zor spas bo kanalê we û bi xêrat nawet kin û îşallah her berdewam bin dema we xweş. Xwestin û dilxwaziya her malbeteke êzdiya ew bû ku ev alîkarî, ev xêrxwazî bigihînin penaberên Çiyayê Şengalê, wan penabera ku îro bin çadira de di halekî giran de, di halekî dijwar de jiyana xwe dikin û rastî jî hewcê alîkariyê ne, hewcê xêrxwaziyê ne. Her dewleteke pêşketî, her sazîk û teşkîletek ku dikare destê alîkariyê, destê merivheziyê dirêjî van penaberên ku îro binê çadira de di halekî giran de jiyan dikin, bira alîkariya xêrxwaziyê dirêjî wan penabera bikin ku li Çiyayê Şengalê, Li kampên Kurdistanê, li kampên Tirkiyeyê de isa jî êziyên Efrînê ku îro halekî gelekî giran danin bira ev alîkarî bigihîje her malbetekî. Rojxêra cemaetê em xaxa Federasyona Êzdî Fransayê de dixebtin bi serkariya Tamazê bira me alîkarî aniye seva zarê Kurbaxê seva Teyda Xidir Nevî Xidir Teylas bira Teyda gişta bimbarek be esa jî bira têzî tê sor bê tewêna me gişta jî. Belê em sopasya qenatê Lalê Şîvî dikin cagedî jî çû minasiba me bid çiîda me bid zehmet kêşa û hazir bid me re. û em hîvîdar in bi rêya qenatê Laliş TV em dengê xwe li dinyayê bela bikin ji ber miletê me miletê me gelek rezîl bûye gelek nexweşî dîtiye weke hûn hemû zan û dinyayê zanit. Li bin çadira de ne. Îro yekî nesaxî wî hebit nikarit lê bi zehmeta nesaxê xwe bigihînde textor hebû dermana jê re bikirin. Bêje em li kî welatî bin em li kî welatî bin ne lazim e miletê xwe ji bîr bikin. Lazim herêkê me weka qeweta xwe harîkariya miletê xwe bikit, miletê xwe ji bîr nekin û miletê me li wê derê gelek rezîl we dîsa weke hûn zanin me ji ber re got weka birayê Toma zanit û cemaet jî zanit û ew çûna ba wan û halê wan dîtiya û em hîvîdar in kî minezema dewlî bit û kî bi destê harîkarî bi cemaeta me dirêj kim sopasiya wî dikin û miletê me î misaada wî bikit gelekî mihtacî misaadeye em sopasiya wî dikin min yekî bit û careke dî em xêrhatina qenatê Laliş TV dikin û miîda Xidir İlyas û Xidir Nebî li we hemû pîrozî dikin hîvîdarên ji Xwedê û Tawisî Melek her sal bi xêr û xweşî van îd û roja em biborînin bi xweşî û sopasiya we dikin hûn ser sera û ser çava hatin. Hûn bi xêr hatin bavê min û ser çavê me re hatin. Xwedê xêra we qebûl ka hûn vê alakariya didine milet. Û bi Xwedê çiqa miletê Êzdî silavê me ji teva re hene û çayê Şingalê ji xwe bi Xwedê nayê ji bîr kirin. Û Xwedê xêra we qebûl ke. Em ê çi bêjin? Xwedê ez nikarim zaf tiştî bêjim bavê min û. Em zaf em memnûn in hûn hatin nav me. Em jî carê we bibînin. Hûn têne navê me vay miletê guney feqîr û Xwedê xêra miriyê we jî qebûl ke û Xwedê ji we razî be bavê min û bi Xwedê ez hew ew dikim. Hûn ser çavê me hatin birayê Tamas tu Sûrîk û yê xudanê Kamîrevanê. Ê bi Xwedê gelek keyfa me tê tokî hûn tên û bo Laliş TV gelek keyfa me tê ji Laliş TV re. û şêra taçiyayê şingarê silava li hûr û gira dikam. û her êzidiyekî li her çar qurnê dinyayê ez silava dikam û her her însanekî bo însanetê dike çî milet bi bila bibit ez silavê min hemû kaniya û em gelek Xwedê xêra wan ji qebûl ket ew tiştê digehîne şingarê kî milet bit ferq û mêlî bo me nîne em her çar qurnê dinyayê miletê me li dinyê Tevê bijiyaya û xasetan Êzidî. Êzidiya ne pişt e ne ber e. Bi Xwedê Êzidî li ber linga çûn him li Şingarê him li Kobanê him li Efrînê. Miletê me Efrînê ji gelek perîşan bû. Him Kurd him Êzidî û xasetan Êzidî em du ciya têne birîndar kirin. Him dibêjin ûn Kurd in him ûn Êzidî ne û dînê me wan ne wek hev e. Ew ji dînê me qeher in. Û şêra ta Efrînê silavê min her êzidiyekî welat parêz çunkî dînê me ne wek çû dîna ye dînê me nazik e kî jê me kurê me hemû nafan da tedêl dînê me dikin tedêl kîj û jinê me dikin ê çiyayê şingarê noket hemû dera da rê digirtîne rêya Kurdistanê girtiye rêya Mûsil digirin Daîş lê rêya hudûdê Sûrî li wan digirin ê me yê çiyayê şingarê ka kur veherin. Em gelek spasiya birayê Tamas dikin û ya Laliş TV û bo însanetê dikin û her însanekî Êzidî silavê min hemû ka heyna û bi Xwedê tiştê ji destê me vê bibê ji xêrka Xwedê re noka ev arîkariya li çiyayê Şingarê be an Efrînê be nav miletê me be. Û her miletekî ser Êzidiyatiyê û ser qewmê xwe em ji hemû ka ji hez dikin û mala we ava şêra tawê der û ser çavê me hatin birê min û ser serê me hatin û û zav razî me birê min bo êzdiyatiyê ûn şitkan û em tiştê bête ser milê me em ser çavê xwe û ser serê xwe kin birê min em ferq û milê nehavînî Kurd bit êzidî bit vêca em êzidî du ciyat birîndarîn çiyayê şingarê kê jin û keçet kê çon bitirşit êzidiya hem hosa şikêt Efrînê erê rast e te'del Efrînê bû her dîsa te'del êzdiyê me bû ji çî em ji du ciya bit birîndarîn birê min em çînekê derşik em êzdî ne wekî kesî ne em zêde Ser dînê xwe sekinîn û xelk ji te'dil me dike ji bûna dînî ye birê min. Û birayê Tamas û ser çava û ser sera hatin careka dî û eva mala Şêx Mûsa û eva kêleka me dayşirîne pîreka wî ya mezin a û eşekeka Xwedê hisket êzdiya Iraqê me û ser çavê min û ser serê me hatin birê min û şwêd re Tahîre ser çava. Vê mehê di dua bi xêr Xidilyas e. Roja Xidilyas e, roja Xidilnebî ye. Û êzdî bi Xwedê li Sûriyê mala bavê min li wir bû me xidîla çê dikir. Û em hatin welatê xalta bi Xwedê me xidîlasê xwe çê dikir. Û em hatine vir jî em çê dikin, em şilik çê dikin. Û bi Xwedê em zaf ji va dînê xwe em razî ne. Çimkî îdê me zaf in maşala. Îda şeşim heye, ya xudan heye, ya êzî heye. Ava va her do roja jî îda 40 melekî ye. Ya çilaya ne? Îda çilaya. Çilê şîxa diye. Û dîsa ji wir heta vêr û xêrê Xwedê hatin û ser çava re hatin. Û Xwedê xêra miriyê we jî qebûl ka û we vî îmkanî jî hûn didine me hûn carê têne nava me îca bi xêr ve me îda Nîsanê. Hûn ê îda Nîsanê jî bi xêr hûn ê werin nav me. Dîsa bi xêr em ê hev bibînin û de baş e çavê we paç û dikin û ser sera ser çava ratin. Bo Îda Xidilyas û Xidir Nebî ez dibêjim em şik em ê Êzdî me Iraqê em pêxûnê çêdikeyn em bêjin pêxûna ji heft tame em çêdikeyn birê min çengu ez ya Iraqê me û weke Xwedê hizket ez e şêx im şêxa xatûna Fexra me ji mala şêx Mîro me û mala zelamê min ji Êzdiyê Tirkî ne ew şêx şêxê Şêşimsan e ve mala şêx Mûsa û em her dera biçînê em ji dînê xwe dînê me bêgune ser çavê me û ser serê me em îd û erefatê xwe çêdikin em nanê miriyê xwe dideyn em bo Xidirya şik ev mala me şilka çêdiket pêxûn bo me gune ye em li qelatka naqelînin şêxê Şêşimsa em da genim tovê îmanê ye em qelatka çênakin da genim neqeliyet Ser vê mala me em Şemsanî ne birê min, em heft bapkê Şemsanî ne, ev mal mala Şêşims e. Erêz keça xatûna Fexra me, em nokil ber mala Şêşims in. Em qelatka çênakin, em şilka çêdikin birê min. Û îd û erefatên me ser çavê me û ser serê me. Em nanê miriyê dixweş dideyn, em xêr û xêratê dixweş dikeyn. Em rojê dixweş her her sê yê Xidilyas û Xidir Nevî. Û Xwedê û şêşim pê şahidayê her şexsek û ziyaretekî bête bîra me em digirîn û heta no keşkê çilexana Şîxadî ji keke Xwedê û Şîxadî qebûl ket ê çilexana Şîxadî yê di ber mala Şîxadî û her êzdiyekî li kê derbit digirin em ji digirîn li gorî ewa xwe û hûn ser çavê me û ser serê me hatin û şwêd ra Tahêra birayê Sûrîk û birayê Tamas û memnûn ji we û zav razî me û şêşim dua çê we bêt û ew xêra we anî şik eve milet û noke wê dikêşêt ji zarwa jina ji zelama û şêra heta çiyayê şingarê ez tême çavê hûr û gira û her êzidiyekî li kê derê şik silavê min hemû ka bên û çingî em em ne em xwe bi tinê dibînin ne em êzidî em bêjin her bo me. Rast e êzdî ji warê kal û bava hatine qetandinê. Êzdî ji êzdîxanê hatine veqetandinê lê kîjan dewletî jî kîjan welatî jî wekî jiyana xwe dikin eyd û erefatê xwe ser derecekî gelekî bilind didine derbaskirinê. Vê carê xurek, xwarin, kinc, Issa jî tiştên tunduristiyê bona her malbetekî hatibû hazirkirinê û nava wan de hate belakirinê. Xêr hatina we dikim. Bo hûn ji wê derê heta vê derê ser çava hatin. We zehmet ji bo van zaroka kêşaya ji zarokê Êzîdiya heke li Forbaxê li Ferensa. Û silavên ma ji Êzîdiyê di Iraqê re û Êzîdiyê di hemû dinyayê xaseten ê di Şingalê û malbatê xwe û ser sera hatin û spas. Ez Îda we pîrozî dikim, Îda Xidilyas û Xidir Nebî. Hûn ser sera û ser çava hatin, ji wê derê ta vê derê ser çavê me hatin. Îda we jî pîrozî dikin. Îda Êzîdiya cih Şingalê gişê pîrozî dikin. Îda mal bavê xwe pîrozî dikin, xwehê xwe, birayê xwe hûn ser sera û ser çava hatin. Ê sax destê te xweş. Baş e bira em gelek xêrhatina we dikin, em gelek sopasiya wî ne û ev harîkarî kir ji me xelkê Şingala va zarokê Şingala îro gelek kêfa van zaroka anî xizmeteke gelek baş û minasiba vê îda me îda Xidilyas û Xidir Nebî em Êzidiya hemiya pîrozî dikin du cara Êzidiyê me Şingalê û van lê me destê van kafira de îşallah Xwedê bika dêgê xêrê hemiya vebê bi sax û silametî ew jî hemî bizivirina malê xwe. Û em gelek spasa hatina we dikin û careke ev cara du ye dijim we şima re ev tişt anî van zaroka re par jî wincakê hatin û îsal jî we kêfa van zaroka anî û em gelek mewnî weyne û spas. Xêr hatina Laliş TV dikin. Hûn ser çava hatin xêr û silamet hatin. Gelek kêfa van zaro hat wela û kêfa me hat. Kêfa me hat hûn jî hatin û ev zaro hemî kêf xweş bûn û em jî kêf xweş bûn. Û gelek memnûn ji we re Laliş TV. Rastî jî îro Federasyona Êzdiyê Fransê bi alîkariya mirovheziyê aniye bajarê Forbaxê. Bajarê Forbaxê de em zanin wekî. Êzdiyê me Iraqê, Tirkiyeyê, Sûriyeyê, Ermenistanê û Gurcistanê hêwirîne. Sedmalî jortir vira dimînin. Îro hûn bar bikin şabûnekî mezin e nava dilê gelê me de wextê em têne vira de nava miletê xwe de digerin. Îro em dixwazin wekî bibên gelo çi pirsgirêkê wan hene. Xêncî alîkariyê. Ew alîkariya mirovhezê wekî tê belakin, isa jî em gudariya milekê xwe, miletê xwe dikin. Em dixwazin bibên gelo çi pirsgirêkê wan heye. Hegê çi pirsgirêk hene, hegê em bikaribin wekî çaresekin. Ji bo navûra jî hûn bar bikin îro temamiya Fransiyayê de îro penemberê me êzdiyê me yê Şengalê bela bûne. Berê çendekî pêş de bi alîkariya hikûmeta dewleta Fransiyayê de dora sed malî bi doza em bêjin Nadia Murad wekî sed malî hatine vira dewleta Fransiyayê de. Ev sed mal tenê bajarekî de em bêjin cîwar nekirin. Ev sed mal nava temamiya Fransiyayê de hate belakirinê de. Îro dora hetanî 300 malî em dikarin wisa bêjin wekî 300 malê Êzîdî me Iraqê dewleta Fransiyayê dimînin. Ji bona wî yekê jî em ê evê alîkarî berdewam kin û isa jî ew miletê me kî derê jî dijîn, kîjan bajarî de jî dijîn, em ê alîkariya mirovheziyê heta me heye em ê bigîne wana de jî. Û isa jî Eyda Xidir Nevî û Xidir Eylas îro bi dil û eşq em gelê xwe, miletê xwe bi dil û eşq bimbarek û pîroz dikin. Em wê bihariyê de ne demekî kin de eva Eyda Xidilyaz û Xidir Eylas em ê welatê xwe ser axa kal û bavê xwe jî bidine derbaskirinê de. Spas.